Di panela Roja Ziman da pirsgirêkên zimanê Kurdî hate gotûbêjkirin. Li Amedê bi navê Komeleya Lêkolînên Çand û Zimanê Mezopotamyayê Medder hat avakirin ku ev komeleyê bi navê Ziman û Jiyan ji bo Roja Zimanê dayîkî panelek li dar xist. Zimanê xwe tê nasî. Çünkü ev cîhana global mirovan ji her havî nêzîkî hev dikin. Parlamenter û Profesör Kadri Yıldırım, parlamenterê berê DTP û hevserokê Pena Kurd Osman Özçelik û lêkoler Resulgeyîk mêvanên panelê bûn. Osman Özçelik di axaftina xwe de behsa dîroka Roja Ziman û giringiya wê kir. Birêz Özçelik destnîşan kir ku her mehê du ziman li ser rûyê cîhanê ûnda dibin. û ciwan bi wî zimanê naxafin. Kesên navsere mîna 40 salî, 50 salî, 35 salî tenê daxifin, zarok û ciwan naxifin, nexwe ew ziman di xetereyeke mezin de ye. û heke ziman tenê ji aliyê kal û pîran ve tê axaftin, nexwe ew ziman li demeke Kurd te dê wenda bibe. Mixabin zimanê me jî ji wan zimanane ku hem bi ramana xwe, hem bi ragîhandina xwe, hem bi çanda xwe weke zimanekî qedexekirî bi salan berxwe da jiyana xwe doman. Resulgeyîk jî behsa perwerdehiya bi zimanê dayîkê û astengiyên li ser zimanê Kurdî kir. Ku mirov peyva zêde dike. İja li wê tenê ku em ji bo her peyvekê hemwateyek û ji bo her peyvekê em dijwateyek bigirin, ew peyvê ku hene sê qat zêdetir dibin. Kadri Yıldırım, ku damezrînerê Kurdolojiya Zanîngeha Artukliyê a beşa Kurdiyê îdea kir ku li ser pêdiviyên siyasî ev beşên Kurdî li zanîngehan vebûne û kesên ku weka xwendekar an akademisyen jî dihatin hilbijartin, navê wan ji aliyê saziya îstixbarata Tirkiyeyê dihat diyarkirin û di anî pêşiya wan. Hinek zanîngehan de xwendekar û mamosteyê ku dihat girtin li mîtêre dewlet üniversite xebat dikirin zanînge. Listeyan wan kesên ku serî lê didan ji bo mamostekî yan jî ji bo xwendekarî dibirin wan meqama. Wî got ji bo Kurdî bibe serdest, divê Kurd bibin xwedî statû. Heta ku xweseriyeke desthilatdariyeke statûyeke Kurdan tune be û ev stat dibin banê vê statûyê de zimanê Kurdî wekî zimanê perwerdeyî û fermî cihê xwe negire. Perwerde ji dayîngehê ji pêşdibistanê heta zanîngehê bi zimanê zikmakî nekirin, ne mümkün e ku yanî em bigîjin amanca xwe û bi hêvîkirina ji dewletê, bi hêvîkirina ji desthilatdariyên ku îro Kurd dibin wan de dijîn, bi vê hêviyê jî tişteke nayê bi derxistin. îro gaveke tê avêtin ji aliyê dewletê ve em bêjin zanîngehekê de beşeke Kurdî ve dike sibe wê beşê digire ya mamosteyê ku ji bo wê beşê hatine girtin wan mamosteyan ji wezîfeyê dûr dixin ya jî jê davêjin. Her wisa Kadri Yıldırım rexneyan li siyaseta Kurdî kir ku ew zimanê Kurdî nakin zimanê siyasetê. Yani siyaseta Kurdî jî bi xasî ku jê tê hêvîkirin xwedî li vî zimanî der nakeve. Siyaseta rojane di pêş hemî tiştan daye. Îro dibe ku bêgotin em diroj û qonaxên dijwar re derbas dibin, şer heye, pevçûn heye lê beriya di sê sala, 4 sala em bêje di sê sal, nêzîkî 3 sala pêvajoyeke çareserî û aşîtiyê me derbas kir. Divê pêvajoya 2 sal û nîvan de jî li ser ziman siyaseta Kurdî tiştê ku jê dihat hêvîkirin nekir. Rêveberê Komela Medderê Mehmet Esen destnîşan kir ku piştî girtina bi dehan sazî û dezgehên zimanê Kurdî gavek biçûk be jî vekirina Komeleya Medderê hewl didin ku pêdiviya dersên Kurdî çareser bikin. Bi bahane o halê xwestin em bêjin hemû vî nirxên vî gelê yani em bêjin îro me got ziman ku havênê civakê xwestin wê nirxê tune bikin û wan saziya dan girtin. Bi banê Komelê de mesela xebatên qursa dikin, xebatên wergerê dikin. Komên me hene em bêjin wek pirtûk komên pirtûk xwendinê û koma wêjeyê, koma helbestê. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.